Lo ev maniyat narazê xew çavî wî nakeve heta dibê sibeh bi sînorî vekeve. Dem lûr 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 dem lûr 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 tejiyê dem lûr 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 dem lûr lûr tejiyê hela hela kuro hemû ez zanim ez ê çi bînim serê. Dem lûr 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 dem lûr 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 teşiyê dem lûr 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 dem lûr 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 teşiyê teşiya min dara bîye dem lûr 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 dem lûr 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 dem lûr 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 teşiyê. Cîran! Ha hemû cor. Vê sibeha zû xêr bû ez li ser taştê de wilo ev strana te rabûm min jî rê girt hatime nav bexçe. Qewet bê bereket bê ji te re. Wey wey sax bî hemû cor. Cîran. Ha conê. Ez naxwazim vê sibê wilo moralê te jî xweş e ez naxwazim ku wilo ez xira bikim lê bawer ke tu wilo Du bosta bi nav baxçeyê min ve hatiye eyb e. Hemo can, ma di du tiliya hatibûy ma tilî her tiliyek te qasê bihustekî ye. Yunano, ev te yo kane vê teliya min mezêne. Çiqa kubar, nazik, xweşik, bedew. Lê belê ez du tilî hatibûm, tu du bosta bi navê min ve hatî. Tiliya te ewqas kubar e, ji kubarî û dike ku biqete. Baldar be. Min got hemû car. Ha? Êwa madem tu dibê em wisa bikin em jî bi tiliya qilîçê bipîvin. Ya qilîçê? Xwedê ji te razî maya min û te weke hebe ya te maşallah ji Xwedê re weke qurmê darê stûr e. Ez ê gazî kurê xwe Ekrem bikim. Ekrem. Ekocan! Ha! Bike teqez ser nan de ya. Eko! Ha babu! Ka were kurê min were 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 ba bavê xwe were. Were were kurê. Here. Here tegiya xwe ya qelî çankê bide ber ya apê xwe Seîd. Ev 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 kurê ev ev. He. He. Xezalê delalê. Hêlî û can xezalê û hêlî û hêlî û delalê û hêlî û can min golê weylê weylê min golo û heyl û can xezalê. Zey zey. Eyba fihê te ji we re Xwedê ji we razî. Di tilî dema ku têne ber hevdu te dî teqez ketine govendê de. Maşallah kurê te zaf aqil e. Aferîn, aferîn bû. Seîd can, wellahî qîma min nayê. Em ê vê carê ji nû de em ê bipîvin. Temam, ez qebûl dikim. Baş e. Dema xwe bide wiya bî. He. Dema ku min got yek, du, sê. Dest pê bikin. Yek, didu, Sisê, dest pê! Du, çar, şeş, zû here, zû here. Şeş, heşt, neh, dozdeh, çardeh, şazdeh, hejdeh, 20. Hey te mala bavê min xirab kiro. Hey ker ku rêkerê. Guro ma çima tu do do dijmenê tu zû hatî? Bavo, He. min got em beriya pêşiya Apê Seîd xilas bikin. Kuro hey mal mîrat kurê mal mîrat e. Ma tu di pêşbirkê de yî. Hadi halê min bibîne. Abî! Aferîn ji te re ama kurê te pir aqil e, pir tu qurbûn apê xwe bî. Cîran, qurbana çavê te e, kurê min hinekî kawik e yanî aqilsivik e, lê belê henekê xwe pê neke, yanî tu ji dixwazê ku tu ji wê sûd wergirî yanî biya wî neke ha. Hemû. Lawo can te çawa xwest me jî wisa kir. Te me got em tiliya qilocê ve te got temam me jî pîva newsê bavê. Wisa ye bavo. Di bi xatirê te tu qurban bavê xwe bî. Zevê bavê. Bavo ez ê cerim malê ji xwe re bivê bacanê xiyarekî jî bixwim. Here kurê min xiyar têra te nake kurê min. Tiliya min a qilîçanê dîsa ji te re lazim be gazî bike. Bila kurê min wextê ku ew tilî ji min re lazim be ez anim ez ê werim bêxwe Domika Seîd Efendî ez heyfa xwe ji bavê xwe re nahêlim. Îca ez ê ji te re bihêlim. Bavo! Bêra min ket. Tu çi dikî dîsa dipîvî? Na kurê min na yanî min got ez ez ê herim ez kar û bara avdaniyê dikim ha. Bes ez gazî Apê Seîd dikim bila ji min re. Apê Seîd! Were were em dipîvin. Çima kar? Apê Seîd, lê bavê min çiqa jîr e. Qasa din ev sê ji devê deriyê me bû, vê ku hatiye devê deriyê we, baxçeyê me mezin bû. Na na kekê Seîd, tu bawer neke kurê min hinekî ehtedî de ye, kawik e. Yanî te ji min re te digot bi rastî jî hemû hinek extiyar bûyî, çavê te baş nabîne, rast e ha. Min vê paşiyê min ferq kir ku bi rastî jî baxçeyê me eynî mîna hev in. Na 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 Hemîd beg, kurê te rast dibêje. Kurê min tu rast dibêjî, bavê te pîr e lê ji diziyê re jîr e. Seîd, eybe fihêt e, meriv ji gundiyê xwe û cîranê xwe re meriv nabêjê diz, wellahî te ji aqil avêtiye ha, yanî. Hemîd beg, Hemîd beg, binir, ez pişta xwe didime te, tu vê sincê ji wir hildî datînî vir, tu vê sincê ji wir hildî datînî vir, ez nabînim. Serê min tevlî hev neke, wellahî ji xwe ez vês ez adim nîne. Bravo, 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 bravo. Ka visek ne vêga ez tiştekî bikim baxçê me ji yê apê Seîd mezintir bibe. Lê binêre, lê binêre ez ê vêga avê xanî deh bidim baş ê baxçê me mezin bibe. Xwedê, Xwedê bavê çi tiştekî bi ku te ev kurda min. Xwezî ji xêra Xwedê re roja ku çêbûyî ez ne li mal el aş bama. Elo, eva mala Mîrze nîne? Ê belê. Ê Mîrze mala xwe, baxçê xwe eva bi dehan salan eştiye çûye Stenbolê. 20 sal, wellahî rast e. Erê me eva jî vala sekine were baxçê wî nava xwe de parve bike bila biqede. Her bijî ji te re. Kekê Seîd, dema ku ez her sibeh û her êvar ez ber vî bexçê û ber vê zeviyê de ez derbas dibûm, li min dinêrîn û wer û li hêstirê wan dihatin xwarê. Kezeba min diperitî. Ax! Kurê min. Weh. Ne hewce xwe nede zûdî bû vê opê xwe were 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 em ê baxçe bipîvin were. Bi tiliya qilîçanê. Na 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 kurê min vê carê bi gava. Here kekê Seîd. Min qebûl e. Eh. Yek. Du. Du. Sê. Aha. Eh. Bila bo jî bêje malo wî re. Bila here were tê de. Erê bû be erê. Serê wî û bavê wî jî zêde ye. Seîd can. Hemû can. Ya carna em gundiyê hev in em dilê hevdû dihêlin lê divê meriv meselê kûr neke ha. No heyran eno hemû can. Ha? Min got min bastêq û gûz aniye êvarê were malê em bixwin. Bravo, ez jî werim, ez jî werim. Bila kurê bila bila tu jî were. Ka tu ji dev basîq û goza û mewîja û hejîra tu berde Seîd can. Êvarê yenga te dizanê çi çêkiriye. Ser û pê wilo qelew çêkiriye, têr sîr kiriye û ew rovî heşandine, şervan çêkirine. Teqez divê tu êvarê were. Ez jî, ez jî werim bavo, ez jî werim. Ê kerê ne tu ji xwe li malî kurê min. Ê wê demê ez êvarê mêvanê te me. Lê roja dinê tê warê em ê bastêq û gûz bixwin. Wey ser serê min ser her du çavê min. Ey de baş e ser xêrê bê ez ê êdî min saeta te hebe ez ê çima avdanê. Ser çavê min ez jî herim ba zeviyê xwe avdanê. Ya Allah. Kura kî kure kere ava min dîsa girtiye he? Were ya ava min jî girtine yaw. Belê niha misebeqeya Hemoyê Evdo û Seîdê Çeto dest pê kir. Hemo raşte bêrê. Çû, çû, dixwaze rêya avê biguherîne, rêya avê bîne ser bexçê xwe. Hemo guherand, rêya avê guherand hate ser bexçê wî. Li hemberî vê yekê Seîd çi dike? Seîd. Seîd raştiye bêrê diçe, diçe rêyeka dûr û dirêj diçe. Seîd çû, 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 Seîd û gol! Seîd gol avêt. Hemo çi dike? Moralê Hemo pir bozix e. Av li ser Hemo hatiye birîn. Hemo difikire, Hemo raştiye bêrê, Hemo bêr kola, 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 dawiyalî û av hat ser bexçê Hemo. Li her merî vê yekê gelo stratejiya Seîd çi ye? Seîd çi difikire? Seîd çû! Seîd keta taxê! Seîd çû taxê! Çû, çû tu gol! Seîd gol avêt! Hemo, Hemo difikire, Hemo difikire çi bike? Hemo çû, Hemo çû, Hemo çû û av guherand. Niha ava gund dîsa hatiye ser bexçê Hemo. Li hemberî vê yekê Seîd pir bêaciz e. Seîd diçe, Seîd diçe, Seîd diçe, Seîd diçe ku biguherîne çi dibe? Lîstikvanekî mêvan kete misebeqeyê. Apê Mîrza, Apê Mîrza! Xêr, ne xêr. Ne xêr û ne bi silamet hatî. Apê Mîrza, te bîra gundê xwe bir piştî 20 sala. Erê erê, ji xwe karê bajarê mezin xelas nebe ku ez werim gundê xwe. Min got ez îsal tatîla xwe li gundê xwe bikim û ji xwe re bax û baxçe çêbikim. Tatîla xwe li gund. Ma eva 20 sal e te mala xwe, baxçeyê xwe xwedî dernayî nayê mala xwe, îca tatîla xwe xwe bikim. He kekê Seîd tê bîra te wextê ku bi şev nîvê şevê ji gund raşte li hêfa xwe avête milê xwe û baz da ew gundê xwe welatê xwe terikand. Ere Stenbolê di lotikxaneya de ji xwe re lotika bixwe ji we re miza barada xaniyê min. Te eyb û fedî nakî. Piştî vê saetê tu hatî gund tu dibêje ku ev ev gundê min e, axa min e. Ya hûn dibên çi ya? Wexta ku ez ji gundê xwe derketim li ber mala min bax û baxçe hebû. Niha çima tune ye ez wî meraq dikim. Heh ez ji te re bêjim çima tune ye. Ma te li Stenbolê li wê derê gokdelan hene. Gokdelan ew wisa mezin in ber çavê te jî wisa dixuye baxçeyê te mezin e. Ma nigê baxçeyê te heye bireve birê min. Lê lê. Baxçe nema. Abdî Mîrze, baxçeyê te gava tu çûyî bajarê mezin, vê dê bêxwedî ma, bavê min jî aciz dibû, wî û apê Seîd ji xwe re navê ew de parve kirin. Lê ev de jî mecbûr bûye ez çûyî hatina malê çêkir. Yaw eyb e eyb e, şerm e şerm e, baxçe min din serê xwe, yaw viya dagirkerî ye dagirkerî. Na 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 eleqa pê tune. Hemû sûcê hemû ye. Hemû pêşî erdê min pêşî ji erdê min. Hemû çima tu sed dikî? Seîd, eybe firê te em gundiyê hebin bêbextiya nexesto em de. Hey mal mîrat kurê mal mîrat e. Ne te gazî min kir te got were em vî erdê em ji xwe re parve bikin bê hemî bexçe. Ma ne te sicê em da vî erdê te pêşî erdê min zî paşî ji erdê wî bele gazê dizî he? Hişma wellahî tu neheqî li min dikî ez ê anha giliyê te bikim. Ez ê anha giliyê Ha bise. Ka baxça min? Alo, ew der cendirme ye gelo? Aha ve ez hatim. Wey, çiqa zû hat. Ha, mesele çi ye? Cendirme be. Ha, bê hemû, hemû pêşî erdê min dizî, paşî ji erdê min bela gazê dizî. Na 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 ewî erdê min û yê yê gundî dizî. Tamam xwe aciz nekir. Ji vir şûnda ev der malê xazîneya dewletê ye. Wî? Çawa? Seîd, Mîrza, to ev hezar sala ev erd yê bav û kalên me û em nişteciyên vî welatî çawa di navbera saetekî de bû malê dewletê? Memûr beg, memûr beg, memûr beg şaşîtî heye ew çawa dibe ev erdê me ye? Erê erê şaşîtîk heye. Na, tu qet şaşitî tune ye. Di karê dewletê de şaşitî tune ye. Hela hela, hela hela. Ê, Seîd, ka sencê xwe rake. Hemû tu jî rake. Rake, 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 rake. Memûr beg ev qas. Ev qas, bibe. Memûr beg ev qas. Na bibe. Memûr beg ev qas. Ev qas. Bibe, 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 bibe. Tu jî bibe. Memûr beg Piçek din jî bibe. ha ev qas. Piçek. Ev qas. Hemû tu jî. Ev qas. Ê tamam, bes e, bes e. Deyne. Tu jî deyne. Êdî hûn dikarin ev der cot bikin. Wê, we dît, wî ji xwe re nesekirîn, wî ji hev re wexîle kirin. Wê berdû giriyê dagirkera kir, a ji we re erd nema. Lê ez? Tu jî. Hemû cû. Erdê me çû. Xwedî erd tenê ma.